Bo vê pirsê birêz Xalid Ehmed Dûskî şarezayê siyasî li Dûkê digel me. Kak Xalid dema te baş be. Helbete tu zanî Herêma Kurdistanê sinûrên xwe ne, hêzên xwe ne ku ev hêze jî diçine çarçovê sîstemê bergiriya Iraqê de her çend e li Iraqê bi tu awayekî alîkariya wan jî nake ku hêza pêşmerge ne û hêzên din yên navxwe ne lê Herêma Kurdistanê parastke. Dizekirina vê hêza Heşda Şeibî çekdarên Heşda Şeibî bû devere Germiyan û di vê tewqîtê de û bi vê awayê berbelav gel û tu ça dibînî vê vê pêşhatê? Helbet dîmenekê gelekê kirêt û naşirîn bî, wekî dibêjin qîzewn bî. Bi rastî tiyadeka zor ya hestiyar ku xelkê Kurdistanê bîrokeyeka zor taybet li gel ya da Enfala heye. Û ev devera bi xwe jî yekî ji wan deverê di gorepana Enfal û simbula Enfalê Kurdistanê bûye. Ev rû xelkê Behdînan ya da Enfala Behdînan dikireve. Vî dîmenî bi heqet bêomêdiyek yan tariyatiyek li pêşeroja dewleta Iraqê ya nî li bîra xelkekî îna ku bi vî şêwê hoyê kirêt û neşirîn ku komeka milîşyata bin her navekî bîtin bi vî rengî bê ku hesabekê bû yasayê û serwerî û rêkeftin û têkeliyet siyasî û îdarî di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de bêneve. Helbet diyar e an xuya ye şirova gelek layan û hewala jî de ke evan hatina wan rêkeftinek hebiye li gel layenekî diyar e pêşî çend roja ew wênê bi cilê reş û berçavkêt reş hindeka hinde serkirdêt diyar belav kirî amajek bî ku dê tiştekî hoyê kirêt û yê reş û neşirîn li pêşiyê bîtin û dê berhemê siyaseta wan bîtin. Belê kak Xalid ha eve cihê serincê ye. Em dê vê pirsîn. Herêma Kurdistanê hikûmeta xwe heye, wezareta pêşmerge heye, wezareta navxwe heye, wezîr hene, karbidest hene, nûneratiya hikûmetê li Bexda heye. Heta di warê serbazî jî de lijnên tensîqî hene. Kewata gel û layenekê siyasî an serkirdeyekê vî layenê siyasî ci diçîte pişt perdê de îtîfaqeke ya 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 tarî digel aliyekê çekdar li Iraqê dike ku dizanî li 16 Oktoberê her ev aliyên grûpên çekdar çi bi serê deverê îna neke hêza pêşmergên Kurdistanê neboye. Kewata û ev aliyê jî wekû cihê serince yekê ji pêkhênerên vê hikûmetê van muesesatê ye. Wezîrê pêşmerge jî dibe şiwan bît. Yanî bo rêzê li dam û dezgehên xwe nagirin gelo ev îtîfaqên jêr be jêr weke 16 Oktoberê û heta vê gavê ku berdewam e wê çarenivîsê vî welatî destkeftiyêtan berevkî vebet? Ev pisyara bi heqet giring e xelkê Kurdistanê rî bi rî wan biketin we bersiveka lojîkî jî giring e bidene xelkê Kurdistanê. Bi heqet Ev qeware bi zanahî û ji valatiyekê nehatiye. Her wî layenê siyasî bi xwe pizarehan şehîd xelkekî gorî azadiya Evrûke kirîne. Vî şêwê reftarkirin gel serwerî û azadî û destkeftê xelkê Kurdistanê bi rastî bêomêdiyekê çêdiketin nav şeqama Kurdistanê de we demekî dane ku xelkê Kurdistanê divêt bersiva vê siyasetê û vê reftarê teyê neşirîn û ne berpirsane bidene ve. Çunke ev rike em hemî berev îrade û deselata xelkê Kurdistanê de ne. Di germa serhildanê de demê ku lûtka Giyanê şoreşgêrî di şeqamê Kurdistanê de germ Serok Barzanî daxwaza hilbijartina û vegeriyan bo îrada xelkî kiriye. Ev rike jî nav van helûmerca de rakêşana milîşyata bo nav axa Kurdistanê de fişar çêkirin bo nehinartina mûça bo fermanberên Kurdistanê de ku şev û roja dikene yek xizmeta xelkê xwe dikin. Ev e hemî ev rike kawdaneke, seqayeke xelkê Kurdistanê di vî seqayê henê de berev hilbijartineka nî ve diçîtin. Lewma giring e xelkê Kurdistanê pîrî û wekî dibêjin mêşkekê vekirî û çavekê zelal ne wekî wan berçav kil reş li berçavî sehkene evê helwîstê tenê we beramber wê jî bersiveka zor eqlane we zor rûn û zelal bidene wan layenê tenê. Bi heqet. Hîç layenek ew heq nîne carê bî şêwê reftarê derheq xwîna şehîda û serweriya Kurdistanê û xelkê Kurdistanê biketin. Belê kewate kak Xalid heta berpirsê Heşda Şebî xwe ev êke neveşartine ku ewan rêkeftineke pêşwext digel aliyekê siyasî hebûye. Yanî berê xwe bike heta ew jî hecetekê digerin, hêcetekê. Layenekê siyasî ku hebî berpirsek hebî dê dê hêcetê bide tê bê. Yanî ev xwe jî rêzê li muasesatên Herêma Kurdistanê nagirin. Yanî bi dîn nate heger ev sînaryoya berdewam bin, berdewam bin. Yanî pêwîste xelk çawa berhevkariyê bo biket. Ji ber ku fiilen welat dê di metirsiyê de bîn. Derdorên me hemû bi dehan û sedan grûpên çekdar hene. Bi dehhezaran çekdar hene. Herêk bi serê xwe diteqîne, dipeqîne. Destekê navxweyî jîk bo hebît, rêyê bo veket, rêzên muesesatê xwe negirît. Kewata gelo çi bihête kirin? Ev layene giring e bo xelkê Kurdistanê diyar biket, zelal biketin. Ev e çi bî çê bî, ew çawa çê bî. Her wekî me dîtî berî çendekê li Kerkîkê jî heman rêkeftin ser hesaba gelek berjewendê di xelkê Kurdistanê rêkeftineka gumanî hatiye kirin. Helbet ev ê rêkeftina hinê dê derhawiştê di xwe hebin û derencamê di wê jî helbet dê dê xirab bin ser berjewend û Destkeftê di xelkê Kurdistanê 40 Kerkîkê û 40 Xaneqîn û 40 Germiyan û renge li cihê dîtir jî. Ev e dergehekê zor xirab e ku tekrane layenek biçîtin serederiyê û misawimê û bazarê ser maf û çarenivîsê xelkê Kurdistanê biketin. Ewa xweşbextane ew e ku di wextekî de têtin xelkê Kurdistanê ku ev e nêzîkî sê sala bûye hatiye bêbeherkirin ku mumarisa heqê xwe biketin û eberif sindoqa dengdanê biçîtin û hilbijartinekanî li Herêma Kurdistanê encam bidetin û helwîstê xwe li ser hemî layenên siyasî aşkera biketin û diyar ketin û baweriyê bidetê. Di vî kawdanî de ev çenda hatiye pêş bi heqet wêneyekê gelekî kirêt û naşirîn e û xelkê Kurdistanê jî gelekî jîrane. Çarçovê karê rêkxirawê de hevrikiya siyasî û prensîpên demokrasiyê gelo ma dibe layenekê siyasî meselen tu digel layenekê siyasî di hevrikê de bî ji bo ku ew layenê siyasî bişkêt ji bo ku bandoriyê li ser wî bikey tenazulê li her tiştekê bikey heta tenazulê li muqedesatê xwe bikey welatê xwe bikey Pîroziyê xwe bikey, axa xwe bikey. Yanî yanî gelo ma ev e hevrikeke rasteqîna siyasî ye? Dê kî qazanc biket? Hek heta ew layînê siyasî jî gelo ma dê qazancê li vê yekê biket? Baş e eger Heşda Şebî hate pêş. Eger ne rawest keba, da kî zerarê ket? Ew layên xwe jî zerar nedikir. Yanî çi destkeftî heye eslen vê siyasetê de, vê şêwazê teamulkirinê de? Dîtina min ev e gefek e li xelkê Kurdistanê tête kirin û ev e mesajeka xirab e bo xelkekî wekî tirsandinekê ku em em şên ev ê çenda henê bikeyn û eger hîn pişt li me bikin yan baweriyê nedene me. Ev e bi xwe bi xwe siyaseteka zor a ya ya qirêj e bi heqet wekî nêçîr kirine di ava şêlî de ez dê avê şêlî kem bo hidê bi şê bi nêçîrê bikem. Dîtina min Kurdistan ji hidê mezintir e we pêstir e we xelkê Kurdistanê bi îradettir e ku bikevîte di bin van gefêt henê de we tirs bitirsîtin ku layenekî dişêt hemî tiştekî li Kurdistanê de gor zewq û mîzac û berjewenda xwe bi kar bînîtin we misawimê û yariyê bi çarenivîsê xelkê Kurdistanê biketin. Bi dîtina min eval pêştir çêbî û ev rûke amajê bo me diyar diketin ku hazirin dubare bikene ve serbexweya Kurdistanê yan bêjîn qewarê Herêma Kurdistanê di wî çarçoveyê de gelek hêztir û meztir e ku hû bi sanahî destê hindek layena ve biçîtin ku yariyê bi çarenivîsê xelkî û destkeftê di xelkî û serweriya û aramî û Avedaniya Kurdistanê têk bidin. Dîtina min ev e pêngaveka gelek kirêt bî û ev tenê dê riyê wan kesên ku rê xweş kirî ev çend e bête encamdan, tenê ser û çav û riyê wan dê pêhête kirêt kirin û xelkê Kurdistanê dê helwîstê xwe hebîtin beramber eva reftarê tehêt kirêt. Belê, Xalid Ehmed Dûskî, şarazeyê siyasî li Dûkê. Gelek spas kak Xalid.